Pêxembertiyê tê ji. Gava ku em belegayan parve dikin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye, divê em amade bin ku li ser rûyê erdê jiyana gelek pêxembertiyên Peymana Kevin bi cih tîne binirxînin. Ev rege ji nivîsiyên Yûhenna û nîşankirina wî bê bi sinor derbarê pêxembertiya Îsa Mesîh ya bi cih bûye hatiye. Ev beş em ê di Încîla Yûhenna 19 ayet 35 yê ku vêya dît şahidiyê kir û şahidiya wî rast e û bona ku bawer bikin ew bi xwe dizanê ku wî rastiyê gotiye. Di vê beşê de Yûhenna li ser xwe diaxive ji ber ku ew li rêxa xaçê sekinî bû Wek em gotiyê şahidiya wî rast wî di vir de ji navekî dine diyar ga aniyê li ger em ê wê bikin kesan e. Yuhenne bi hêsanî dibêje ku şahidiya min rastî ye. Ew dizane mebesta Yuhenne dizane ku ew rastî ye dibêje, temam dike û dibêje ku ev bo temamkirina pirtûkê û di vir de Yuhenna qala pêxembertiyekê di peymana kevin de kiriye, behsa pexembertiya yekem em ê di Zebûr 34 ayet 20 de bibînin, tu hestiyekî wî nîşanî kir. Gava ku Yûhenna li rêxê xaçê sekinî bû, wî dît ku li têr li milê wî xist, dema Yûhenna ew dîmîn dît, ew dîmîn bû temarkirina pêxembertiyê Yûhenna. Pêxembertiyekî din dît ku tê jih nivîsî û got, Dê li zilamê ku bedena wî qulkirine binêrin, ev pêxembertîkê di nivîsên Zekeriya 12 ayet dehe de bibînin, dema Yûhenna li derdora xwe nihêrt, dêt ku lişkerên Romê li zilamê bedena wî qul kirine, Dinihêrînên ev di pêxembertiyê berê bi sedsalan hatine bi cih kirin û ev çîrok regezek dide me ku em bi hemû pêxemberiyên ku derbarê Îsa Mesîh de hatine bi cih kirin. Hin kes hene dibêjin gelek pêxembertiyê wek hev in, lê gotinekî Yohennayê bi nirx di nivîsa 5 de gava Îsa Mesîh ji rêberê olî re dibêje, Hûn lêkolînê li nivîsin pîroz dikin ji ber ku hûn dibêjin qey jiyana we ya ebedîn de wan Yên ku ji bo min şahidiyê dikin jî ew in. Ev nifîs ji me re bêtir şirove dike em pirtûka pîroz fehm bikin û bixwînin. Lê pirtûka pîroz ne tenê jiyana diafirîne, pirtûka pîroz behsa Îsa Mesîh dike ku ew jiyana bide. Bawerî û qebûlkirina me ji Îsa Mesîh re jiyana ebedîn dide me. Pirtûka pîroz behsa Îsa dike ku em zêdetir bi bawer bikin û qebûl bikin. Ka em vegerên wan pêxembertiyan wek Mîxa 5 di du û yê Bêtlehmê Efrata bona ku di nava hezaran cihûa da biçûk bûye, zilamê ku bona min bibe serwerê Îsraîlê di da derdikefe. Derketina wî ji demên kevin jî rojên berê ye, ka em binêrin ku derbarê vê mijarê da di peyana nû da çi hate nivîsandîn. Meta du du ayet yek dibêje, Niha gava Îsa li Beytlehmê ji Hûstanê di rojên qîraltiya Hêrodos de welidî, avayê stêrknas ji rojhilatê hatin Oreşelîmê. Ev bi sedsalan e, nîmûnê qirkirina Hêrodes Yêremiya 31 ayet 15. Xudan wisa dibêje, Li Ramayê dengek tê bihêstîn, fixan û girêya bi êş, Rahîl, Bona zarokên xwe di giriyê de bona zarokên xwe xemrevînê nexweze. Ji ber ku ew nînin. Ka di meta de çi hatiye nivîsandin? Mebest Hîrodos e, hemû kurên ku li Bêtlehmê û hemû sînorên bûn ji du salî û biçûktir kuştin. Meta pêxembertiya ku di pirtûka Yêremya de hatî nivîsandin ku Yêremya gelek sedsalan beriya pêkanîna wê pêxembertî kiriye, Nîmûna pêxembertiya Yohennayê Îmadkar, dengê ji rûstakê li çolê, riya Xwedan amade kirin, di riya Xwedayê me de baz bidin. Îşayê pêxember vê ku van peyvan nivîsî ev di beşa çêl, em ê di Încîla Meta beşa sê de bibînin, di wan rojan de Yohennayê Îmadkar li çola Jîhûstanê mizgînî dida. Pêxembertiyekî ku bi sedan sal beriya ku ew pêk were hatiye nivîsandîn. Pêxembertiya çaramîn a li ser sîwarbûna kerî di pirtûka Zekeriya beşa neh de tê dîtin, Avay qêrare tê bi dadî yê ku xelaskar e. Dilnizm e ku li ser kerekî, belê li ser de hîşka kerekî siwar bûye û jêr tê. Di peyama nû de li ser vê mijarê çi hatî tomarkirin? Încîl Lûqa beşa 19 ayet 35 dihişkîne anîn cem Îsa Û wan kincên xwe danîn ser di hîşke û Îsa li wî siwar kirin. Pêxemberiya pêncemîn a di derbarê vê cînê de di Zebûr 16 ayet 10 de em ê bibînin. Ji ber ku te min terkî qebrê nekî, tu destûr neda ku Xulê ji te dilsoz birîze. Ew qala kê dike? Pêxembertiya Îsa Mesîh di Peymana Nû de dêl karên afandiyan beşa du ayet suyek de tê dîtin. Ji ber ve dît û bi gotina ew ne li warê meriyan ve hate berdan ne jî bedena wî rizandine dît, di derheqê vejîna Mesîh de got, Axaftina li ser nivîskarê Zebûr 16 wî ne giyaniyê xwe di kortalê dihîşt ne jî laşê wî gendelî dît. Dîsa ev pêxembertî bi sed sal berê ku ew biqede hate nivîsandin. Pêxemberiya şeşan pir xweş e, ew qala sî zîv dike, ew di pirtûka Zekeriya de tnê dîtin, 11 û 12, ji wan re gotin, Ger di çavên we de qenc be, mîşeya min bidin û ger ne qenc be, dev ji ber din. Û wekî mîşaya min be, sîh parîk zîv wizandin. Ev pêxembertî berê bi salan berê ku biqede hatiye nivîsandin. Em ê di Meta 26 ayat pazdan de bibînin û got, Ger ez wî bidim destê we, hûn ê çi bidin min? Wan jî sî zîv jê re soz dan ku bidin wî. Ev gotina Jihûdayê Îsxeryotî ye. Wan sî parîk zîv dan wî. Pêxembertiya heftan a di derbarê lêxistina laşê wî di Zekeriya beşa 12 ayet 10 de tê dîtin, li zilamê ku bedena wî qul kirine dinêrîn. Û di Încîla Yuhenna 19 em ê heman mijarê bixwînin, lê belê yekî ji leşkaran bi rimê tenşîta wî qul kir û hema xwîn û av herikî. Pêxembertiya heştan di Zebûr 22 ayet heştan de di derbarê parçekirina jilên wî de dibêje, Kincên min di nava hev de par dikin û bona kirasê min ji vijayê davêjin. Ev mijar di Încîla Yuhenna 19 de hatiye tomarkirin. Yuhenna li rexê xaçê bû û hemî dimîn dît û nivîsand û got, Kincên wî girtin û kirîn çar parku, ji ber leşkerên rav parek bikeve kirasî wî jî girtin, kiras qumaşek seransar wî dirûytibûn, wan ji hev ra dîtin û gotin, Ev veya neçirîn, lê belê em di wê vijayê bavêjin ku ew bibe ya kê. Li vir heşt pêxembertî hene û gelekên din jî hene, pirsa ku tê hişê min ev e, dibê ku ev mijar bi tesadufî çi bûye? Bersîva ku Statîskzan didin me ev e ku îhtîmaleke hiş pêxembertî bi şenş werin cih yek û deh birîn 17. Di vir de em ê bibînin ku çawa pêxembertî pir girîng in. Ev îsbat dike ku Îsa Mesîh hemû tiştên derbarê xwe de gotiye rastîn, pêxemberên peymana kevn ku ji hêla Ruhê Pîroz ve hatine ajotin, gelek pêxembertî li ser bûyerên di jiyana Îsa Mesîh de nivîsandine ku hemû ji bi hûrgilî pêk hatine. Pirsa me ji bo lênêrînê û bikaranîn ev e. Tevî ku ev jele belgeyên berbiçav hene, çima ewqas mirov yên nebawermend vê belgeyê paşguh dikin? Ya yekem gelek kes hene ev vê mijarê nizanin, ew bi van agahiziyan nizanin, ji ber vê yekê di danasûnandina bi mirovan re dijwariyekî mezin e. Yuhenna di tomarkirina van bûyerên de ew dixwaze ku em bizanibin ku ev pêxemberîtî hatine cih. Ev di derbarê pêşdarbûnê de ramenekî pir girîng e dê me û çawa ku em bikaribin pêxembertiyekî ku hatiye cih parve bikin. Lê hin mirov hene bi çîroka Îsa Mesîh bawer dikin û wê cidî digirin. Lê ne tenê tiştên bingehîn yên wekî vêjînê pirtûkekî bi navê Kê Kevir Qelîşand Frank Morrison nivîsandiye heye, ew hewl dide ku îsbat bike ku çîroka vêjînê ne rast e, ew rêberê olî yê xirîstiyan bû, lê ji vêjînê bawer nedikir, lê ew lêgerînekî derbarê vê mijarê de kir, karî ku bersîva vê pirsê kê kevir qelîşandiye bide, ew destnîşan kir ku ev mejiyekî bû û îsbat kir ku vêjîn bi rastî çêbûye. Dema em bigerin Xwedê xwe nîşanî me dide, Lewis ew mirovekî ateîst e û rastiya hebûna Xwedê red kir, lê bi lêngerîna Xwedeyîna bi dilekî vekirî bû yek ji mezîntirên ateîstên nûjêdir di jîhana me de û nivîsandina wî heye niha ew ji mirovan re wekî belge di bikar anîn ku Îsa Mesîh Xwedê ye û di dawiyê de divê em tiştên ku Pawlos gotiye qebûl bikin ew jî kesek nikare bibêje ku Îsa Xudan e xeynî Ruhê Pîroz Xwedê dixwaze hemî van agahiyan û dangehiyên ku di peymana kevn û peymana nû de hatine tomarkirin bi kar bîne, ji bo ku ji me re eşkere bike ku Îsa Mesîh bi rastî Kurê Xwedê ye û Xilaskarê dinyayê ye.